دادگاها evînê tu tewanbarî ger rojekê ez te bikişînim dadgeha evînê tu nikarî xwe biparêzî. Lê ez ê weke bilbil bipeyvim li pêşberî dadger. Ez ê keserekî kûl bikişînim ji ser kezebê li navçavên te binêrim û bi dest îfada xwe bikim. Ez ê bêjim jî dadger re. Ez dostdarê vê dînê me. Vê dînê binêrînên birûskî hinava min peritand. Bi wê kena şêrîn ku nayê saloxdan beden heland. Bi wî dengê narîn min bêhîş kir. Bi wê helwesta zarokî bi çolan xist. Bi wî rûyê hîva çardeşevî ser xweş kir. Ez bûm şerab vexwarê kolanan. û bi bêhna bedena xwe şel û şeht kir ketim nav li vînan. Van tev têr nekir evê dilê min dizî ez benî. û ez vêga mîna mêşineka gêjoke li van zambokan li dor xwe dizivirim. Wê ceza bikin dadgerê min. Ger dadger bipirse em çi ceza bidinê, ez ê dibin simbêlan de bibişirim û bi helwesteka nerm bêjim. Li hemberî van hemûyan ez tenê dilê wê dixwazim. Li hemberî van hemûyan ez tenê dilê wê dixwazim.